li şeş taxên navçeya Sûriya Amedê ji sala 2015 ve qedexeya derketina derve berdewam dike. Navê taxan heye lê hemû malên li van taxan hatine rûxandin. Lê digel vê yekê jî ji bo van şeş taxên rûxandî di hilbijartinên muxtariyê bê nekirin. Koçero Topdemir jî ev 10 salan ku li taxa Cevat Yılmaz a Sûrê muxtarî dike. Ew tenê dikare li piştî dîwarên hatine lêkirin li taxa xwe binêre. Di vê hilbijartinê de jî namzetê muxtariyê ye. Ew xwe weke namzetê taxa bêmal dibîne. Nihal şeş taxa qedexeyê sê sal zêdetirê em ji kolanê xwe ji taxê xwe derketine hê jî telefonê min cem gişayî ê gişal cem me hene yani em sürekli işê wan karê wan wata têke aliyê me ew telefon dikin em têke aliyê wan ez telefonê wan dikin yani em dewamlî bi hevdûre têkiliyê de. Di sala 2015 de ji ber şerê nava bajêran 3000 malbat ji şeş taxên Sûrê koçber bûn û niha li taxên cuda yên li Amedê rûdinên. Rêveberên însiyatîfa Sûrê dibêjin qeydên van hilbijêran hêj li taxên wan ên berê ne û ew ê di vê hilbijartinê de dengê xwe li taxên cuda lê bo muxtarên taxa xwe bikarbînin. Bi tivingo bêrexto ji bo navî 3000 malbat îro nüfusa wan ew ê nav nexşeyê Sûrê reyê xwe qulanmış bike. Erê rast e. Li Sûrê mesela vê ji Sûr bölgesî Ziya Gökalp İskender Paşa Minara Çarnik Süleyman Nasif ew ê vira wan qulanmışın yani mektebê ew ê vira wê reyê xwe wan bidin. Hilbijêrên ji wan şeş taxên nava Sûrê koçberên taxên cudan bûne jî dibêjin ev hilbijartin ji bo wan piçekî ecêb e. Lewre ew muxtaran ji bo taxeke ku nav heye lê di rastiyê de ew bixwenîne hildibijêrin. Em rayê xwe nade. Ne mehelleyê ne tişkê, ne xanî iştî, xanî giş xera kiriye, em kuça maye. Em rayê xwe bidin muxtar me çer bikabe. Mehalle vakayı pası pişman. Tondayı. Muhtaç tondayı. O muhtaç adaya kudatine o mahalletini ولا نظام يترك. Li taxên Hasırlı, Savaş, Dabanoğlu, Cevat Yılmaz, Fatih Paşa û Cevat Paşayê salek piştî hilbijartinên herêmî şerê nava bajêran rû dabû. Piştî şer ev tax hatibin rûxandin û ketina nava van taxan jî hatibi qedexekirin. Hilbijêrên taxên rûxandî wê biçin ser sindoqê û mixtarê di dilê xwe de hilbijêrin. Lê xelkê taxên rûxandî dibêjin ji bo ku mixtariyet watedartir be rojek berî rojekî divê taxê wan bêne nûkirin da ku ew bikarbin vegerin malê xwe. Maşeradekek Rûdaw Amed.